Temaşevan û guhdarên hêja îro em li gundê Dilêlûnê ne. Li vê dera em li mala dayikekê rûniştine. Em ê vê dayika han nas bikin ji ku derê ye, kengî hatî vî gundê hanê, bi eslê xwe ew ji ku ye, ji vir e yan ji cîkî dinê hatî vir. Em ê jiyana wê bi hev re nas bikin û temaşe bikin. Dema te xweş bi yadê. Ehla sehla. Tu çawa yî? Baş elhamdulillah. Siheta te çawa ye? Walla elhamdulillah di qedir îdare ye. De Xwedê bike. Nexweşî ma nexweşî dora te tune ye? Ê emr em mezin bûn teb'an nexweşî me nexweşî me heye. Eywa. Em selametiya her tim û tim ji te dixwazin. Sax be. Saxtir Yadê. Yadê em destpêkê navê te nas bikin. Navê te çi ye? Tu keça kê ye û tu ji ku derê yî? Navê min heqîqî Xedîce ye. Erê. Û ê din? Û di hewiyê Siltanê. Siltanê erê. Û em ji vê miştergo em ji Tirkiyê ne. Ji Bakur. A ji Bakur. Erê. Û mala bavê min bisma zilamê min û bavê min bavê wî bavê min zarwê apê hev. Erê. Û me anî wê de. Yanî zilamê te di bilay apê te. Zilamê min Bavê zilamê min û bavê bavê min zariyê apê hev in. Zariyê apê hev in. Erê yanî ew jî tê hesê bi layê apê te. A layê apê min. Wilo tê hesê. Erê. Yadê te got hatina te vê dera yanî tu ji Bakur i lê ji ber meselen zewac hebû tu ji Bakur hatî Sûrî. Ê berê çûn û hatin hebû. Orta wan xweş bû diçûn dihatin. Em diçûn dihatin pismamê me bû û deresatin. Berê ev sînor tune bû ne? Sînor hebû ne we ne wek ana asê kir. Ne wek ana. Na xweş diçûn dihatin. Çûn û hatin yanî tê bîram her tim dayika me û bavê me ji me re dibêje. Çûn û hatin gelkî xweş bû. Erê erê. Yanî wek tu ji xwe re her mala cîranê xwe. A a a çûn û xweş Wilo bû. A em hatin vê derê jî bê taliyê cer bû me pasaport ji xwe re çêkir û ez û zarokê xwe berdêliya min dihat û ez diçûm em diçûn ji ji çîşê çin sêbînê û em derbas dibin û Mala bavê min dihatin em dikevin siyarê em diçûn. Erê. Yadê çima te berdêrî kir? Yanî te hevjînê xwe zilamê xwe nas dikir berî niha berî got bizewicê ya na? Du cara hat Tirkî. Du cara tenê te wî dît? Û bi hev rûniştin we da û stand ya na? Na na em rûniştin tu cara simamê me bû. Dihat cem me rûniştin. Erê. Û bavê wî diçû dihat simamê lawê apê bavê min e. Diçû dihat û kam berdêrî ji bavê min got kam berdêrî bidin hevdû. Û bavê min jî qebûl kir û nesîb. Û ma wê wê çaxê raya te nestendin? Negotin tê biktin nakin? Wê wê çaxê raya keçika te neyê. Erê. Yanî nerîna keçika nedistendin ne? Na. Hema bav qebûl kir û dê qebûl kir xelas awa xwe dikin. Keçik wê çaxê fedî hebû. Nedigotin ka ez zivaya bikim we ya zivaya nakim. Ê hadî ana ka ez pirsekê bikim. Yanî tu dibêjî wê çaxa hanê fedî hebû. Nedigot zê filan kes bikim û filan kes nakim. Na, bavê wî çi da wê nesîbê xwe Ê baş e ma ev tişt baş e. Yanî hema kîjan yekê hat bavê wê ji xwe re minasib bibîn û bidê. Ma baş e ev tişt. Ê bi raya bavê xwe xera nekir û digot tu ev nesîbê min bûn û xwedê li hev tanî û ji hevdu aciz neskirin. Berê hevdu aciz nedikirin, berê berdan tune yî, berê yanî bi kêfxweşî bi hevdu re dibûn. Ê ane ka mersela berdêlî yanî zehmet e ne zehmet e ya zewaca adî baş e berdêlî baş e ya ev? Ê wella berdêlî. Hepkî tiştê berdêlî hen asê ne. Ê em ew li Tirkî em jî Sûrî de bû me hevdu aciz nedikir. Ew li mala xwe yî nav zarokê xwe û eyalê xwe û ew jî nav zarokê xwe yî me nizanîbû em berdêlî me ji hevdu hez dikir tewr. Erê. Erê wella. Di berdêlî de qelen heyî tune yê? Çawa yanî ne ji min qala berdêlî bike. Her yek û karî bû ka xwe qîza xwe bike. Eywa. Çi zêr kirî, çi çek kirî, çi lê dayî bav bide. Wê çaxê zêr te çi qeys dikirin? Pir bûn hindik bûn? Wê çaxê me zêr li gor qidaretê li gor çikê wê çaxê bû. Zêr tanî bû, xinaqa gok tanî bû. Di lîre dixistin orta wê tanî bû. Erê. Ew mesela guhar tanî bû. Xizêm tanî bû berê Heta hebû. xizêm. Erê tê bîra min pîrka min rehma Xwedê lê be heta hepkê wê nî zêr hebû. Şehik hebû. Şehikê zêr hebû. Hebû. Ewa hin bin hîn pozê me. Vay dewsa xizêmê heye. Xizê me. Ka zêrê te? Guhê me û min pîr bû nema qîzê me çêbû bûkê me çêbû. Te da wan. Ez çûm. Me xerc kirin. Te xerc kirin. Te firotin te xerc kirin. Yanî te neda qîzê xwe bûkê xwe. Ê wela Lazim bû te xerc kir. Negihaştin e. Negihaştin ser. Negihaştin na. Negihaştin ser. Belê. Yadê aneka emrê te çi xwe seyê? Ji te re bêm belkî emrê me heftê salî. Heftê salî. Emir giş bî şallah. Emrê lawê me a mezin û belkî bû 50 salî. 50. Ê wexta dizewicî emrê te çi xwe se bû? Emrê min 17 salî. 17 sal. Ê ana heger la nixuriyê te lawkê tê mezin 50 be. 50. Û 17 sal tu wilo dibe 67 sal. Ê. 67. sal. Û salekî jî min zarok ebed nanî. Û salekê zikê te dima. Erê. Qewla te salekî jî zikê min dima. Erê. Ev ev heftê sal. Ha yanî li hevdû tê. Erê. Ya tê ji me re qala jiyana berê bik. Berê heyat çawa bû? Bi Quran qîza min min karê malê xwe dikin. Me nan lê dixist tenûrê, ê bi sêlê me lê dixist. Me heywan hebû, me kulek didot. Em paleyê hebû, paleya nîska hebû, a ceh hebû, a şorka hebû. Me bênder dikuta, cercer hebû me dikuta û me birxil dikeland ey malê me me çê dikir, karê malê xwe dikir. Me birxil dihêray. Yanî her tiştê we ji malê bû? Giş malê bû. Û sûka ma sûka nedikirî? Sûka me dikiriya car car Carna tiştek lazim ba. lazim bû. Mîşk me xwedî dikir, me li malê şer cê dikir, me dixwar. Berx hebû me şer cê dikir, me dixwar. Li zûmiya me sûkê jî hebû. Me penîr me ji xwe re çê dikir, zeytûn çê dikir, xwarin giş mûnete zivistanî giş havînî me datanî. Erê. Yanî we giştik haziriyê wê dikir. Dims hebû berê, qelî hebû berê, me ji xwe re hazir dikir û zivistanî. Ya dê qelî çawa çê dibi dizanê belkî min du cara qelî xwarî bes pir xweş. Heyî anha jî hîn mala bavê min hîn li bakur hîn çê dikin. Erê. Şer di dewar me tanî xwedî dikir û qelew dibi, dibi zivistanî me şer jê dikir û cer me goştê wî dikir qelî. Me dikir qelî min giş hûr dikir û min dida ser me nedişû jî. Û me dida ser ew bi rûnê xwe heya vedidê baş dikelê em zanin baş dikelê û ji ew duhnê hindirê de warê. Me derdixist ew jî me hûr dikir me dikeland me duhnê wî derdixist û me dikir bera ser de dida bera ser qelî dida û îcar me dikeland û me dikeland û me li hev dixist û me dikeland heya me digovalî land. Digot teq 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 me digot vay lî lan. Îcar bes heya me hundirê vedikirin nîwa stewiyayî qemirî îcar me vedikir û me dixist teneke û me dixist ciyê cemidî. We hiltanî. Tiştek pê nedihat ne xera nedibû. Na xera nedibû. Tu ma heya havînî xera nedibû. Me baş qelandî û birûn qelandî me dikir teneke û me dikir ciyê cemidî. Erê. Ya dê niha dûv jî dik niza diqelînin dikelînin dûv. Dûv. Me hûr dikir û me dida ser. Bê av bê tiştek. Me dida ser ew her carê wê bihil û duhniyê xwe berde bihil û duhniyê we berde. Heya îcar duhniyê wê em disefîne û em duhniyê wê dihilîne û îcar em duhn safî dikin. Adin jî me jêr digot kizirik. A kizirik a. Eywa. Jêr dibên kizirik. Kizirik. Îja we hanê bi çayê re dixwin. Ev çay dixwin. Çi xweş welleh. Hinek jê hez dikin bi çay dixwarin. Ya dê te heta niha van xwarina dixwî ya ji bo tenduristiya te siheta te ne baş e? Ne ez de got bi de çûm cem textor nesax ketim got tiştê bi duhn hewqis nexwe. Mesela goştê ê mirîşke singê bixwe, goştê su ê heywan ê sor bixwe. Yanî tiştê şor gelkî nexwe. Yanî tiştê ê xweş. Bixwe ê kêmrûn û ê werê tiştî. Erê. Ya dê hevjînê te hîn sax e ya na zilamê te? Zilamê min sax e. Emrekî dirêj jê re be. Heyata te û wî çawa bû? Heyata me xweş û zarokê me ew berê çola bû kar dikir. Şofêr bû ser çîka kar dikir. Erê. Anha mezin bûyî ew jî bi emre mezin bûyî. Nema li malê xwe xiyalê wî. Zarokê wî ê veqetiyan veqetiyan û ê yek jî tev malê mayî. Avaya a ahna reheda me tev malê mayî. Erê. Çend zarokê te hene? Heft lawik û sê keçik. Xwedê wan ji te re bihêle. Te got nexweriye te emrî 50 sal e. Te di nav zarok û zarokê te yanî teqrîben çi xweyse wext heye? Nav zarok û zarokê me mişekelên wella. Ê herî bêtir salekî du sal e. A mezin orta wan du sal du sal. Sê du sê heb anî orta wan du sal du sal. Û di du sê me anî orta wan sal û nîvek sal û nîvek. Erê. Yek me anî orta wan salekî. Ew rê mişekel. Erê. Ya lê yanî çima demê berê xweysî zarok pir tanîn? Yanî maşallah te heft zarok û pênc keçik ne? Sê keçik. Sê keçik. Sê keçik. Ê yanî wilo bûn deh heb. Te deh zarok. Çima we pir tanî? Ya dê ne wek ana îşet ne wek ana de bû. Ciliyê wan kêm bû, mesrûfa wan kêm bû, şîr me dida wan. Ê ana hifaz heyî, ana şîr ji wan dikir. Hine gelek pîrek şîrê wan tuneyî, tişt biha bûyî, behdeleyî ê hindikekî tîne. Em me tanî ne wek anha. Me kirasekî li wan dikir, bêcemakî li wan dikir, em diçûn çolê em dihatin hîn xir dilîstin li hewşa dilîstin. Ne wek ana, ana îşet zehmet bûyî. Me tanî bû me nêzî me hebek şîr me dixist devê wan, me digot me wan têr kir em diçûn em vedigeriya hîn zarok dilîstin. Zarok ne wek zarokê beriyan e. Erê rast e. Yadê bi we ne tehde bû yanî di alî siheta we de hûn ho qeyse zarok bînin yanî 10 zarok. Qîza min me gişe wan anîbû vane û pîr. Tehdel te nedihat. To carkî pîrekek hat yanî ew qab lê bû negihaştî cem me hat û nîwa lawê min çêbû jî ne wek anihayî. Na na yanî meselan tehdel cismê te nedihat hestiyê te pişta te wan nedêşiya. Min bi xwe dernedixist. Li an hewa pişta min dê. Erê yanî ille te'da wê li ser yanî mero hebe ne wilo ye. Teb'an. Yanî hiqoy se zarok yanî ne yek û ne di du û her zarokek neh meha yanî cismê mero dixwe ji laşê me dixwe xwîna me û tiştê ku em dixwin ji wan re. Em berê werê ne bintî. Em berê yanî ana çend hecî lê min di gund de yî yanî kêmî niha û deha û 11 me nanî. Nanî ne. Belê. Yadê tu niha çi xwedî dikî li malê? Yanî van dibêjin mirîşkê we hene. Ez nema karim tişkî xwedî bikim bo kam û qîza min li qîz li malê xwedî dikim. Ev van heywana tevê çav min ketin ve hatin dora min. Erê. Ez piçikê ê min ez tînim didim wan û ew dixwin ji li wan diferin ji heyatê ez dixwim ew derin. Erê. Ço çi niha heywan hûn li vê dika xwedî dikin? Hew mirîşk in? Na mirîşkê me hene û kulek hene. Belê. Xwedîkirina wan çi xweşî xweş e. Yani hinek ken dibêjin jî xwedîkirina mirîşka wilo xweş e. Walla berê min xwedî dikir. Ez kêfa min ji wan dihat. Çêçik çê dibû ez nava rûdinê êm didim wan, av didim wan kêfa min ji wan dihat. Yan ez nema karim bimeşim, ez nema karim xwedî bikim. Erê. Ya dê hêkê sûkê xweş in ya hêkê malê? Na walla hêkê malê em dixwin. Xweştir in ne? Me em hene em tînin carna tînin hêk nakin ne wexta hêk e em tînin zarokê me hêkê. Nayê xwarin yani wilo ne zer in. Nedixwe nedixwe. Tewr lawkê me ana ate malê naxwe. Belê. Ya dê ji me re qala xwarinê berê bik. Meselen we berê çi xwarin çêdikir? Hûr û serî ve qelî te ji me re qal kir. Xwarinê wekî din. Hûr û serî me çêdikir. Heta niha jî hûn çêdikin. Hîn jî em çêdikin. Yanî mesela aneka dibêjin ji ber xanî nema wek ê ana ne mesela ê xaniyê gunda hewş in vekirîn giş bûne şiqe û di dirê hev de ne. Alem nema pir hûr û seriyatî divê bi hina wê di hundir dimîne. Ne welleh qîza me ê em bi xwe em çêdikin. Erê. Em çêdikin. Welleh li belede jî çêdikin metbex heye hewş heye dişon paqij dikin û derin dixin ya beroşa dextê ya dixin ser xaze dikelîn û dixwin. Ê jî hez dikin hîn dixwin. Tu li ser xazê çêdikî ya ser tifikê? Walla na ser tifik cem me nemayî. Eywa. Ê ser te çaxa ew mixerbita ketî orta Sûrî wan tifik ebed nemabû. Yan berê ya papor bû, çaxa xaz hebû papor bû, ya ser xazê bû tiştê çîk nakirle em dixin berûça deqtê dixin ser xazê. Û tu heta aneka nanê tenûrê û sêlê lê dixî ya na? Na. Yanî bûkê te? Yanî em zanin ka hekî tenduristiya te ne zêde bûkê te? Na, na, yanî çi kêm bûyî. Ervan. Yenim ervan kêm bûyî, biha bûyî, çîk bûyî. Anha nanê re bi te tînin, tînin li gund, em derin bi era xwe sê re bi te tînin. Sibe zû lawkê min derû firina a nanê qalin jî tînin ji me re taştê dixwin. Erê, dibêjin taştê tiştê xweş tê nanê qalin de. Nanê re bi te nayê xwarin ne? Erê wela nanê qalin tînin ji bo taştê. Em dixwin û şîv û firavîn jî Ya mêvanekê ew jî a rebta ye. Erê. Ya dê niha nanê li bakur çê dikin ne wek ê vê dera ye. Wilo piçkî qalintir tê ev simsim wan davêjin ser. Erê. Çima çima wilo ne wek hevdû ye? Nanê me qalind û ê wir ne wek hevdû ye. Her yek û tiştê jê hez dikin. Yanî em bêjin her bajarek Her bajarek tiştekî wan û heye. şiklî e. Bi şiklekî çê E, bi dikin. şiklekî e. Kê bêtir kêfa te ji wir tê? Heyata te yî a qîzanî a berê li bakur ya ji vir? Qîza min li bakur ez 17 salî ez hatime û ez hatim vê derê telimê û ez bû wetendaşê vê derê bû û zarokê min çêbûyî yanî ez derim ziyara li wê derkecî ceman çend rokî ez vedigerim mala xwe ez dihisim nav zarokê xwe nav eyalê xwe min xweş nema karim ji wan qut bikim. Erê yanî 17 sal Tu li wê dikayê hîn Cahil bû hîn wê çaxê cahil bû. Ay mero zêde bi cî nayê girêdan. Bes li vê dika nizanî bû kî der xweş û kî der nexweş î bes li vê der wa emrê min giş li vê der çûyî. Nav zarokê min û zarokê zarokê min çêbûnê ez dibînim nav zarokê min xweştir in. Belê. Ya dê jiyana gunda xweş ya a bajar? Ê welleh qîza min ê me ji ewilî ez hatim li vî gundê xwe dê bûm. Erê. Min bajar nedî. Ez neçûm bajar. Ji ewilî li vî gundî û heya aniha jî li vî gundî bûm. Belê. Yadê em niha li gotina te dawî guhdarî bikin. Yanî me tiştekî baş ser jiyana te nas kir. Tu dawiyê çi dibêje? Tu rîsalakê bêje, çend gotinên xweş tu ji me re bêj kerem bike. Ê qîza min wela ez ê çi bêjim e. Ê me vaje çi tir bê min gihaştim vî weqtî min tu xerabiya vê malê jî nedî. Min tu xerabiya zilamê xwe jî nedî û nav zarokê xwe bû û zarokê min jî giş ji me hez dikin û la zarokê min ji me hez dikin. Derin divê ya dê tişter lazim e tên divê ya dê tişter lazim e û û hevaya îşe jî bi Xwedê ye. Belê. Gelek spas yadê. Saeta te xweş be, temenekî dirêj bi ji bo te. Saet xweş. Xweştir yadê û ehle û sehla ser çavê min hatine û ehle û sehla. Sax be. Kerem ke qedehek çay vexwe, tişkî vexwe ehle û sehla bi hatina we jî em bo tişeref bibe qîza min û elhemdillah. Sax be yadê. Saet xweş. Ehle û sehla ser çavê min. Ana em dixwazin îcar siheta me û ya Rebbî mirineke jî ser îmanê em li mala xwe. Erê. Bimirin û elhemdillah. Saet xweş. Sax be ehla û sehla be. Ji demên herî dawî de û ta roja îro berê dihat naskirin ku sînorê navbera Bakur û Rojhilatê Sûriye û Bakurê Kurdistanê qet nebû. Yanî tenê diçûn, tenê dihatin ew sînorê ku Van welata ji hevdu qut bike û van xelka ji hevdu qut bike tune ye. Di wê çaxa hanê jî di gelek jin ji vê dera diçûn li wê dera zewicîn her wiha ji wir jî dihatin vê dera. Jiyanek pir xweş hebû, pir hevbeş hebû lê mixabin ev sînor hat dayîn ew jiyana xweş û hevbeş di navbera xelkên Sûriyê û Bakurê Kurdistanê heta astekê hatî sînorkirin. Ji xwe dayika me Xedîca jî gelek gotin ser jiyana xwe ji me re anî ser ziman. Em jî spasiya wê dikin, em jî tavê kêriya hene ji wir dibêjin hûn her şad bin.